جنگ لسوریه راوستیایه لیمریناش بر پاشماین جنگی و بتایبتیش بر ماینان بردوامه. لگورینەتەوەی یەکگرتی سووریە یەک ji welatên herî zêde di hejmara qurbaniyên mayinan li cîhanê ye ku herdeh xulekan bûyera teqîna mayînekê tê tomarkirin. Rewangeha Sûriyê ya mafê mirovan di sala 2022 de mirêna 165 kesî li seranserî Sûriyê bi mayîn û paşmayên cengê belge kiriye. Di meha çile de 11 kes hatine kuştin û 17 birîndar bûne. Di meha Sibatê de 33 sivîl hatine kuştin û 37 birîndar bûn. Di meha Adarê de 29 sivîl hatin kuştin û 29 birîndar bûn. Di meha Nîsanê de jî 19 sivîl hatin kuştin û 22 birîndar hebûn. Meha Gulanê hejmarekî tekez û rastî qurbaniyên mayînan tune ye. Di meha Hezêranê de 16 sivîl hatine kuştin û 65 birîndar hebûn. Meha Tîrmehê de 20 sivîl hatin kuştin û 30 birîndar bûn. Di meha Îlûna Heyî de jî 4 zarok mirin. Li gorî rêxistina xaça Sorya Navdewletî hejmara qurbaniyên mayînan di sala 2011 de û heyyaneha 12,000 derbas kiriye. 35 ji sedî ji wan hatine kuştin û 5 ji sedî ji wan bûne xwedî pêdiviyên taybet. Di raportên rêxistinê navdewletî de goberiya nihav belav bûne hatiye eşkere kirin. Ji ber mayîn û paşmayên cengê jiyana 10 milyon kesî li hundirê Sûriyayê û bi taybetî li parêzgehên Reqa û Helebê di metirsiyê de ye.